Erê çendê rewşa Şingalê ji bo vegerandina awareyan amade ye. Rojnamevan û çalakvanê medenî Ehmed Şingalî li Duhokê bi me re ye. Ehmed dem baş û spas ji bo demê we. Ev çi behsê vegerandinê ye van roja tê kirin û bi taybet jî Wezîra Koç û Koçberan ew ragihandine dayî li vê zivistan û li vê rewşa nearam ku li Şingalê heye. Rastî weke diyardeyekê yan weke zahîreyekê her car ev babet tête azirandin, her car ev mewzû tête vekirin heta awarê Şingal dê çine ser milk û malê xwe û hikûmet her carekê her kesekî dibe serokwezîran ji xwe li dema derbas bûyî de li kabîna çûye hikûmeta Iraqê de nêzîka çar serokwezîran li çar sala de hat hemûan jî her yekê bi şêweyekî behsê vî mewzûî kir her yekê jî digot ez ê Dumahiyê ya nîhayeta melefê nuzûhê înin ya ê aware bûne. Hemûan jî digot em ê xelkê zivirînin. Kesekî jî amaje bi wê yekê nekir yanî hewla wê yekê neda heke çi bo vî xelkî divê heta bizivirin. Ev tenê biryar in ser kaxezê ne. Sohbet û galegal nû zêdetir Belê. cîbecîkirina wê jî Lê berî Ehmed nediyar e çendî. Ehmed berî çendekê yanî me bihîst ku Wezîra Koç û Koçberan bi balyoza Amerîkî re civiyabû ev behs kiribû û dibêjin ku ew ê tiştekî bikin xelkê han bidin vegerin. Yanî heya çendê tu Ji xwe bêjî xelk xelk ji mêj de têne Belê. handan. Belê fermo. Ji xwe ji xwe li kabîna dûzî de her her ev kes wezîra koç û koçbera bû li kabîna a Kazimî de her ew ew hewl didan û ew daxwazî dikirin ke ew bibê. Bo vegeriyana xelkê çend tişt dibêne bi rastî weke ke rêkeftin rêkeftina Şingal da li navbera hikûmeta Bexdayê û a Hewlêr de hatî gelek ji qalê di wê di baş bûn hinek ji qalê di wê jî bi rastî ne bi dilê wî xelkî bûn ew ê di vegeriyayîne Şingal ya ne bi dilê Hinek layenê siyasî bûn ya hinek layenê bi eskerî li wê deverê. Berî tu xelkê vegêrî carî care berî lazim e tu ewê dî tu erdiyê keş û hewayekî aram bo dirust bî to xelk karibê vegerî. Ji aliyê xizmetguzariya ve ji aliyê îdarî ve a hera giringtirê kêşeyeke bi tenê heye kêşa serekiyeke xelk venageriye ew e nebûna îdareyekî. Îdara Şingal ya ser Ya enî zîngî Partî Dîmokratî Kurdistanê ji roja ke Heşid ew dever birîn ew deverê ke dijnê tê di mada 140 hemû jî li vê derê li Duhokê karê xwe bi rê ve dibin. Îdareyek Heşda Şe'bî yan hikûmeta Iraqê dirust kiriye îdareyeke ew jî nizanin yanî îdareyek li wê derê ye dewamê dike li nêv xelkê de lê ewa dî Kitab û kitab û nivîsînê di wan naxwin li ba hikûmeta lokal ya Mûsil ya hikûmeta meheliya Mûsil. Vêca yek ji egerê di venegeriyana xelkê û ji egerê di nebûna xizmetguzariya û ji egerê di nebûna rewşeke aram, emniya aram heke xelk behsê jî dike, ez dibînim sebeba serekî û reîsî ew e Ji çend meşakilê di Şingal hemû re heke îdareyek li Şingal nîne ke îdara Şingal venegeriyaye. Û rêkeftina Şingalê jî eybiyeke mezin e hem bo hikûmeta. Helbet rêketina Şingalê behsê wê nadike ku. Hikûmet. Belê rêketina Şingalê jî neyê cêbicêkirin ew îdare nayê danîn. Ehmed yanî li gora jimarên ku li ber destê me 2 milyon û nîv penaber û aware di Iraqê de hene yek û 1.1 milyon jî zarok in pêtîvî bi alîkariyên gelkê bi lez hene. Li gel hindê jî li gora UNICEF 3.2 milyon zarokên Iraqê li dervey xwendingehan e. Bi her hal yanî jimare û amarên gelek gelek tirsînak in û wekû bêjî dilê mirovî teng dike ku li wextê Li vî wextî de hene. Ev ca yek hizra hindê dike ku xelkê giştî li Iraqê dibêje rewşa wan nexweş e û aloz e û pêwîstiyên wan bi her tiştî hene. Kamp xelkê di kampan de çi dibêjin? Yan helbet me guhê xwe da wan lê tu çawa wan dibînî xelkê di kampan de? Xelkên kampa de bi rastî weke te bîjê meselen yanî ew jî nizanî çi bikin. Heke te bivê yek bizivire ser mala xwe cara berî lazim e bêne qerebokirin a duwê lazim e di rewşeke aram yanî kêmtirîn kêmtirîn xizmet hikûmeta Iraqê hikûmeta Herêma Kurdistanê karibê bo awarî Şingal bike heke rêzê li wê cînosayîdê bigirê wa bi serê vî xelkî hatî. Heta niha ew cînosayîde berdewam e xelkê cînosayîdeke re derbas dibe yanî hîç Hîç xelkê tecawiza tecawiza a a cînosayîdê nekiriye, ji wê derneketîne, xelas nebûne. Dice xaniyekî şewitî û rewşeke na aram û firokê Tirkiya û xêre wê yekê jî xizmetguzarî nebin, av nebê, kareb nebin û xêre wê yekê meselen bi taybet başûrê Çiyayê Şingalê, qibletî Çiyayê Şingalê bi rastî serê 90% yanî 90 sedê ji xanî û mala ne dergeh ne pencere û rewşa a a malî jî yanî iqtîsadê wê minteqê jî a a qibletî Çiyayê Şingalê, başûrê Çiyayê Şingalê iqtîsadê wan gelekî bê serûber bû berî hatina DAIŞ jî. Yanî xaniyê di wan 90 sedê ax in, hemû ketîne, hemû herikîne. Vêca hikûmet, hikûmet yanî ez ez nizanim hikûmeta Iraqê çi rûyî dibîje me vî xelkî vegêrin bi rastî. Ji ber yanî ji kêm ve yanî ez dibînim eybiyeke mezin e tu karibî li çar sal kabîna derbas bû de tu sê serokwezîra bibedilînî, çar parêzgarê di Mûsil bibedilînî, tu nikaribî qaymeqayimê Şingal û îdara Şingal bibedilînî. Ne meqûl e yanî ne meqûl e mesela hikûmeta Iraqê karibê çar serokwezîra bibedilînî. Belê. Nikaribê qaymeqayimê Şingal biguhere. Belê. Rojnamevan û çalakvanê sivîl Ehmed Şingalî ji Duhokê bi me re bû. Gelkê spas.